Hefteya borî çend komên çekdar û grûpên mîlîtan yên Sûrî bajarê Helebê û hejmareke gund û bajarokên Heleb û Idlibê kontrol kirin. Ev cara yekê ye ji destpêka şerê Sûriyê sala 2011 ve ku serhildayên opozisyonê duwem mezintirîn bajarê Sûriyê bi tevahî kontrol dikin. Lê kî bûn ew komên çekdar yên ku beşdarî şerê Helebê bûn? Heyet Tehrîr Şam pêşengiya vê operasyonê kiriye. Ew berê bi navê Cebhet Nusra dihate zanîn û wekî şaxê Sûriyeyê El Qaîde dihat hejmartin. Lê di sala 2017 de wê pêwendiya xwe li gel rêxistina terorîst ya cîhanî birî û navê xwe kir Heyet Tehrîr Şam. Pispor dibêjin Heyet Tehrîr Şam hîn jî heman îdeolojiya tundrê ya El Qaîde heye. Ev grûp wekû rêxistineke terorîst ji aliyê Amerîkayê ve tê dîtin. Ebû Mihemed Colanî rêbertiya vê komê dike. Erin Zelen pisporê rêxistina tundrê li Enstîtuya Washington ya Siyaseta Rojhilata Nêzîk ji Dengê Amerîka re got, Hîn jî çekdarên biyanî di nav refên Heyet Tehrîr Şam de hene. Wan her wiha piştgiriya êrîşa heftê cotmehê ya Hemasê dijî Îsraîlê kir. Tê texmînkirin ku dora 30,000 çekdarên Heyet Tehrîr Şam hebin. Ji bilî Heyet Tehrîr Şam, Artêşa Niştîmanî ya Sûrî jî roleke girîng di operasyona kontrolkirina Helebê de lîstiye. Ev rêxistin di nav xwe de hejmareke komên çekdar yên ser bi Tirkiyê ve digire wekû mînak Suleyman Şah, Sultan Murad û Hemzad. Ew di sala 2017 de ji aliyê Tirkiyê ve hatiye damezrandin û di êrîşên dijî Kurdan de li Efrîn û Serêkaniyê salên 2018 û 19 beşdarî kirine. Piraniya van koman xwedî îdeolojiyên Îslamî yên tundrê ne. Sala borî Wezareta Xezîneya Amerîkî tole danî ser her du grûpên Silêman Şah û Hemzat ji ber binpêkirinên mafên mirovan li Efrînê. Caroline Rose pispora karûbarên Sûriyê li Enstîtuya New Lines li Washington ji Dengê Amerîka re got, Eşkere ye ku Tirkiye hewl daye vê hevkariyê di navbera Heyet Tehrîr Şam û Artêşa Niştîmanî ya Sûrî de pêk bîne ji bo rêvebirina vê operasyona li Helebê. Rose her wiha da zanîn ku ew ê tenê dem nîşan bide heta kîjan radeyê ev hevkarî didome. Wê got, Li dema ku Artêşa Niştîmanî ya Sûrî dijî Hêzên Sûriya Demokratîk ber bi Til Rifat ve diçe, Heyet Tehrîr Şam girîngiyê dide damezrandina hikûmraniyekê li cihên girîng yên Helebê. Dibe ku Tirkiye ser vê hevrikiyê bilîze û wê ji bo berjewendiya xwe hember rejîma Esed, Amerîka, Îran û lîstikvanên din bi kar bîne. Ji bilî Heyet Tehrîr Şam û Artêşa Niştîmanî ya Sûrî çend komên din jî beşdarî operasyona Helebê bûne. Yek ji wan Ehrar Şam e ku koalîsyoneke çend komên Îslamî ne û ji destpêka şerê navxweyî yê Sûriyê ve hatiye damezrandin. Her wiha koma bi navê Nûredîn Zengî jî di êrîşê de cih girtiye. Ev grûp sala 2014 li Helebê hate damezrandin û niha jî pêwendiyê wê yên nêzîk li gel Heyet Tehrîr Şam hene.